Dem baş bînerên hêja fermanda hêza Dihok ya Pêşmergê Parastina Jîngehê ev rêke dest bi heweka darçandinê kiriye nava yekî qutabxanên senterê bajarê Dihokê. Armanc pê ew e ku ev hewa berdewam bîtin pitiriya qutabxanên parêzgeha Dihokê û her dîsan siruştê Kurdistanê bihête keskirin û bihête parastin. Em dê pitir zanyariyan wergirîn ser çawaniya Vê hewê Emîd Cemal Se'do Kurkî wekû fermandê hêza Dihokya Pêşmergê Parastina Jîngehê dê digel me bît. Berêz ev demê te baş bîtin. Armanca serekî ya vê hewê çi ye? Belê bi xêr bên ser çava. Em wek hêza Dihokya Pêşmergê Parastina Jîngehê ev rûke bi hevkarî digel rêveberiya qutabxana Hindirîn bi taybetî jî Kak Sabrî rêveberiya vê qutabxanê Dê rabîn bi heweka darçandinê nava baxçê evê qutabxanê. Bi rastî jî demê ez ku hatî bi nava vê qutabxanê de min dîtî ev siruştê ciwan ev keskatiya di nava vê qutabxanê de hey û ew paqijiya li vê qutabxanê hey em bi navê hêza Dihokê destxweşiyek destxweşiyekê li kak Sabrî dikin rêveberê qutabxana Hindirîn. Û li virê jî em ji bîr nekin em spasiya Kawa Sabrî bikin rêveberê daristan û pawana li parêzgeha Dihokê bo dabînkirina jimareka zor ya şitlê darûbarî di nava bo me dabîn kirin ev weke di nava baxçê nevê qutabxanê de çînin û merem jî ji vê ew e em pitir keskatiyê peyda bikin dam evî ciwanê siruştê ciwanê Kurdistanê ciwantir dikin û li virê jî ez daxwazê Kargeriya vê qutabxanê dikim taybetî jî Kak Sabrî çavdêriyeka baş li van şitla kirinê dayên neyên ji navberenê. Çunke eger ya giring e mirov çavdêriyeka baştir lê bikit. Ew giringtir e ku ji çandinê. Daxwazê li cenabê wî dikim ku çavdêriyeka baş bikin heta ev şitla xwe digirin û biçekit mezin bin. Dubare jî ez spasiya Kak Sabrî dikim. Bi rastî jî ev rike gelek keyfa min hat. Demê em hatî nav qutabxanê jî da min zarokek dît. Pêşwazî li me kir, pêşwaziyeke geleka ciwan li me kir wekû hêza Dihokê eve jî vegerit bo terbiyeta hem Kak Sabrî û hem hemî mamostayê evê qutabxaneyê jî. Rastî jî min dît qutabxaneka nimûne keyfa me hendî dinyayekê hat û yek dinya jî ez memnûnê Kak Sabrî û hemî hevalê tu yê mamosta û kargiriya vê qutabxaneyê hemî jî dikim. Zor spas gelek memnûn tu digel me bûy. Berêz ev rûke Çenda giring e jîngeh bi şêweyekî giştî bête parastin wekû perwerde di vî babetî de zaroka yanî bijîn perwerde biket bi hindê ku jîngeh bête parastin. Zarokê dixwe em bi şêweyeke giştî vê perwerdekî li ser vê karê te behs kirî nûke. Zarokê di qutabxana xwe em bala pitir li ser hindê van perwerde dikin ku li ser çawaniya çavdana jîngehê, sexbîrkirina jîngehê, bo hewa hewayê me yê paqij be, jîngeha me parastî be, da em bişên bi saxlemiyeka baş bijîn. Ji ber hindê her li temenê biçîk yê şeş saliyê em qutabiyê xwe fêr dikîn kanê çawa dişên jîngeha xwe parêzin û her dem hêlin kesk da welatê me her bimînit yê parastî û ew bi xwe jî wek kes bimînin parastî ji nexweşî û her tiştekê dî hebit yê jiyanê. Zor spas tu digel me de bûy. Belê bînerên hêja hêza Dûyke Pêşmergê parastina jîngehê berdewam di biya vê hişyarkirina civakî û her dîsan parastina jîngehê de berdewam di nava xelkî de ye. Bo hindê ku jîngeha Kurdistanê bi şêweyekî giştî bête parastin û ev hewa ev rîke jî zimnî bernamê wan da ku dê dest pê ketin û pitiriya qutabxanên Kurdistanê taybetiyê senterê bajarê Dûyke dev hewa dest pê ket.